Û ji Zaxoka delal rêz û silavê taybet bû. Ez ji bernameyê niziktir dîsa em hatîne xizmeta bi taybetî jî xwe nizîkî kesayetiyekî bikin ku kurê vî bajarî ye. Xizmeta vî bajarî hatiye kirin nehatiye kirin ev e beşeke jiyana wî. Lê hema em zêdetir nizîkî kurê vî bajarî bîn û serperiştiyarê îdareya serbexwe ya Zaxoka bizanîn jiyan çawa derbas be. Hema bez dibijim Xwedê quwetê. Xwedê ji te razî bit gelek me. Her roj wisa. Teqrîben hemî roja wisa me stafekê taybet jê hey. Muhawle kiriye vê xelkê bibînîtin. Kêşe û girift û daxwaziyê wana bizanin ka çi ye. Ez xwe jî adeten sêşemba xelkê dibînim. Yan ez çime pirsgehê danişim yan ji li vêrê em muhawle dikim zortirîn xelkê bibînim. Xelkê razî ye hosa yan jî car car çunke heta em hatîne ma me rê jî her xelk to Daxwaziyet xelkê zor in, dawakariyet xelkê zor in, meşakilêt wan zor in. Bes qedel îmkan piştî bîna îdara serbexwe ya Zaxo emelek bo vê xelkê çêbûye ku înşallah bojandina me ku bêjin de firseta şolî îmkaniyatê baştir li bo Zaxoyê têne gotinê. Ku ev kare bihête kirinê. Ji xelk ji hemî dibêje Seydoyê Guhdar berhindî jî min jî dest pê got Seydoyê Guhdar. Guhdar Şêx. Xizmetkar im ez. Her kurê Zaxoyî. Belê. Xelkê Zaxo me. Belê. Teqrîben sala çendê? Welew temen piçekê ha bû gelek wê nexweş e bes. Ya bi te vê diyar e gencî maşallah. Yani ez li Zaxoyê Xwedê dayim. Mintiqeyeke Zaxo zor dîrînî. Her nûke ew bûye bêjin gerekek ji Zaxo. Û min jiyana xwe li vê rêya derbas kirî. Xwendina xwe ya bêjin seretayê û navincî û amadeyî min li Zaxoya xilas kirî. Paşê jî bûme qutabî Zankoya Duhokê. Paşê jî hatime Hewlêrê bû erkê xwe. Mamosta Guhdar, ez niza xwe derdijim dîsa muameleyê tên hûn ne? Herê hosa bid em dê nizîkî Zaxo hemiyê bîne bes nizîkî jiyana mamosta. Ez bêjim ev e divê di hemiya îmza ke. Karûbarê xelkê ne. Xizmetkirin pêşiya her tiştî ye li kabîneyan hem hîn jî beşek in ji vê kabînê. Tabiî ev e erkê me ye. Ser rasporteya birêz cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêzdar Kak Mesrûr Barzanî yanî ew amojgariya wî cenabê wan a bo me û ser rasparda cenabê ku pêwîst e berpirs yan ku rêveber xizmetkarê xelkê bîtin. Seyîdul qewmî xwedî bûn be ne serkirdê xelkî xizmetkarê wan. Bo xelkê ye belê. Em ê hatin vê. Ez jî vê hosa dibînim rastî. Em ê hatin vê xizmeta xelkê bikin. Be wextê yalla guhdar şêx û serperiştiyarê îdareya serbexwe Zaxo wekî tu bijî heman navek bî yekser diyar bî. Berîngî hîn kî ve bîn? Ew firsete bo min çêbû ku ez Xizmeta berê cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêzdar Kak Mesrûr Barzanî bikim. Wekû karmendeke ku fermanbereke li ofîsa berê cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê min karê kir. Yani karê mezin veşartî we kirîn hewa. Em dê wisa hesî. Em xizmetkarîn. Renge guhdar şêx wek yani di wextî de diyar im çunke erk û karê min taybet bûn di wî mecalî de, di hikûmetê de. Û şanaziyeke mezin bû ku ew ferseta ez çêbû ku li gel birêz cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku fêrî karî bûyîn, fêrî xizmetê bûyîn, fêrî jiyanê bûyîn, fêrî disiplîna bûyîn, fêrî yasayê bûyîn. Wextê hîn gel nivîsîngeha wî têkelê we gelek hebî bû. Karûbarê rojane cenabê ez zanim cenabê Serokê Hikûmetê zor serqale bi karûbarê welatê hemiyê be. Û wekû karakterekê nêvdewletî, ser mistewayê nêvdewletî, ser mistewayê Iraqê, ser mistewayê Herêma Kurdistanê. Tabiî zor car firsat hebûye ku cenabê bibînin ser hindek babetê ku girêdayê bi jiyîn û jiyara xelkê ve girêdayê bi welatê me ve. Ew erkê ku cenabê daye me, me bi emanet cê bikir. Çi tiştek ji wî wergirtiye ez bêjim. Têkeliya madem hebûye. Ez zor cara dibêjim, min carekî tekîd dikim. Bira gewre, fi'len bira gewreyê me hebûye. Bû bina ku bira gewrek be, mamostayek be, rênîşanderek bûye ku çawa xizmeta welatê xwe bikin. Niştîmanperweriyê ji bira gewreyê em ê fêr bûyîn. Xizmetguzarî, xizmetkar bin bo xelkê xwe û rastgû bin gel xelkê xwe. Çi tiştekê veşartî me ne. Zor car ez bime xelkê li vê rêjin. Me çi tiştekê veşartî ne. Em rastgû ne gel xelkê xwe. Ew tiştê ku me got em dikeyne kiryar. Beyna me bi tê bû xelkî jî bêjî. Te negot sala çendê bî tu ji dayik bûyî? Wan bimîne te. Sala 1981. 81ê? Wa maşallah genc in hîn. Mal û eyal û wane mecalê wana te heye? Bawer ke bedaxewe min zor kar nîne ez gel mal û aîleyek ez bêjim bo nimûne cum'a û şembiya ji ke ez ê li ser karî me û şûlê dikim. Îltîzamat min hê heyîn heta ku direngî şevê jî ez şûlê me gelek car. Ew bêhna ku ez çime malê jî ez wê telefona wê ca şûlê xwe dikim heta ku bi te wextê hêdê ku bêjin te direng şev û ku carekî beyanî rabîn û carê dî biçine ser karê xwe va tebîetê min e. Çawa bi yekem car wextê gotîne te tu dê bîye serpireştî? Ez nizanim yanî daxwaziyeka kesî bî an teklîfek kirin bî? Çawa bû yanî? Bi spasî ve ez dibêjim ev e biryara berêz cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bû. Ez bêjim Zaxo Zaxo pê min ev dirûşme me yê rakirî. Zaxo pêwîstî bi xizmetên zêdetir bû. Ez bawerim renge wekû pêwîst xizmeta vî şarî nehat bitekirinê. Ber hindê jî berêz cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê em rast spardîn bo vî erkî. Ê rasta xwe wî bike. Em spasî ve dibêjin yanî ku cenabê wan em rast spardîn bo vî karê û emanet ve û em ê gaz kirîm û nasîhet ji kên çawa di xizmeta Yekser te jî qebîl kirin ji te gotiye bira gewre. Ew emret ket. Ha. Bel. Yekser. Ew emret ket. Wekî me du sê cara jî behs kir xizmetkirin berî her tiştî. Xizmetkirinê berdewam in piştî hingê ez hez dikim biçîn hem nizîktirî jiyana bîn hem nizîktirî Zaxo jî bîn. Baş. Zanîn ka jiyan li Zaxo û li Dihokê û Hewlêrê çawa derbas dibe. Tamam. Dê bes ruxsatê bidin min ez van şu kara xilas kim. Nebit em daxwaza lêbûnê ji xelkê Zaxo bikin çimkî me serperiştiyarê îdara wan a bi çekê şûlê wan me dîrê xist. Xizmet xizmetkirin dê berdewam bît. Ji hin ji ruxsatê bidin min ez dê van xilas kim û dê çîne ser beşê diyê programê her xizmeteka hebit em xizmet her bijî. Sağ ol. Jo ser xêrê teqrîben hema bî êvar û ev em ji îdorê derketîn. Erê wala. Bes rastî tevê ez ji Zaxo nê şarazam. Car ji ez têm piyasa ha. Dost û biraderêt me. Te divêt ez dê siyarê lê xwe. Me pê xweş e. Ez bijim diwekî. Me pê xweş e. Ez bijim te trombêleke wisa jî heye. Belê. Û nuke te çi heye? Şanazî be. Wala nuke du trombêlê hikûmetê ev me ne. Neyê te ne. Yê hikûmetê. Û bo karê taybet tu kar nayê? Bo kar bo yê hikûmetê. Me taybet ez 24 saet bo hikûmetê me. Wala sihet e xweş. Mija pavê zehmetê jî em dê bikîn. Piyaseka nav Zaxo bikîn û biçîne ser du sê projeyeka. Serço. Zanîn ka çawa we xizmeta Zaxo kiriye û hîn dê çi kir. Serço. Bila vê carê aîdî te be. Bila kerem ke. Cenabê serperişter ez nuke ez nuke bijim xêrat yan tu bijim. Bira ez dibijim tu xêrat. Gelek gelek memnûn. Gelek xêr ser. Zaxo. Bû te çi? Wa wextê tu ji Zaxo dîr tu xerîbiya Zaxo kî mesela ew salê tu dîr. Zaxo. Ew wesfa berê cenabê Serok Barzanî bû Zaxo dayê Zaxo dil û rehê min in. Em şanaziyê te pê dikin. Û bûye em hemî gava xerîbiya Zaxo dikin. Bica madem wisa defa muhîm e û eşqa we ye û dil û rih e we bû Zaxo çi kiriye? Ez behsê ma salek ji temenê îdara serbixwe derbas bî zêdetir. Belê. Mesela eger ez bijime te girîngtirîn proje te bû Zaxo mesela we biryar ser da. Bi razemendiya berêz cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêzdar Kak Mesrûr Barzanî ku yek ji wan proje stratejî û giring li Zaxo qîrkirina cadê Zaxo bû ku nêzîkî 108 kîlometre bû ku bi rastî jî ev projeyekê giring bû û zarûr bû û her wisa projê geştûguzariyê Pira Delal ku ew ji projeyekê stratejî bû. Ez hez kim poşinkê biçîne Pira Delal her bibînî. İnşallah dê çi çi nîne. Belê dê çi. Û dibêjin jî we tu axiftinî jî dibêjin wextê tu çiye ser proja mesela rojê di xutbe. Roja bênvedan e bes tu rojê di xutbe jî çiye ser. Bes fermanbera tu digel xwe nabî. Belê. Tu kê digel xwe dibî? Ez gelek cara ez Tenê çûyim gelek cara ji min ez û xêzana xwe pêk ve çûyim. Spêda ku cim'e mesela ez zam ev dewam nîne. Bên vedana fermî ez bêjin wek ek ferrayeke li zaxo de kî şol diket kêrê mişkîle he kî proje bi rê ve diçît. Evê hejarî dît bi zêdetir hest mianat û nexweşiyê hejara dike. Li bajarê Zaxo ez behs kim. We çawa hewl daye zêdetir alîkariya wan bikin rêjaya hejariyê jî kêm bit. Xweşbextane ku min behs lê kiriye em ji ailek hejar bûne. Ber hindê jik wextî ez kesekê dibînim wan ya hejar e yan destkurt e yan nexweş e ez hemî dilê xwe yanî mihale dikin ku harîkariya vî kesî bikin. Xweşbextane em di vî barî de ji heta hedekê serkeftibûn çi me delîvakarî bû hindek xelkê peyda kiribît çi ji me harîkariya wan kir ya me jiyana wan rizgar kiribît tişt hindek tişt. Bo nimûne Di manga Remezanê de xweşbextane me şiya em kujmeyekê baş ya alîkariyê bo xelkê hejar û destkurt bikin ku ez şêm îşaretê bidim nêzîkî 1 mîlyon dolar bû. Ku me şiya belê ku me şiya em jiyana gelek xelkê rizgar kin. Çi kirîna xanî be, çi nexweşî be ku me çareseriya kir çareserî bo wana vedît bit. Ev ji bi spasî ve yanî dewlemend û Biznesmen û sermayedarê di vê şarê li gel me beşdar Yani hema tu bêjî hîn ji dewlemenda wergirin di ne hejara da canî bi rêve. Belê me programê me gelekî bi rêko bê. Her êvar em çûne du mala sê mala. Ew dewlemenda me li gel xwe bire ser sifra wê mala ku ewa pêwîstî bi hawkarî hebû yan pêwîstî bi ku jiyana wan bête gorînê. Û gelek cara li daîrê ji qedel îmkan yanî eger me pêçê bidem harîkariyê kin. Û gelek cara jî ez bi xwe li nik xwe mesela telefona dewlemendekî kim dibêjim filana aile xema te ye. Û giştî têkelbîna te gel xelkê zor xwe çawa mesela gelek baş e. Gelek baş e. Ez nêzîkî xelkê xwe me ez gelek caran xelkê xwe dibînîn. Zanê hindî hind ji umûrê hikûmetê zêde ne. Karûbarê me di rojane zêde ne çunke cenabê we dizanîtin yanî karûbarekî bi tenê niye. Berendê ji me heye hewl dayî ku em zortirîn xelkê bibînî û kontakta min gelek baş e ke xelkê. Vêca cenabê serpereşterî ev rikem bû te du zehmet çêkirin. Hem bersiva pirsiyarê min jî dî û vê terkîza te ser şofêrî û siyaqetî jî bes ez bêjim baş e siyaqet. Hem siyaqetim baş e hem ez ê bersiva pirsiyarê te dim hem ji mêşkê min ê ser proja jî. Nimeta Xwedê. Siyaqet teqrîben sala çendî te dest pê kir? 97 bû. Teqrîben 97 bû. Ama teqrîben 17 sal û zî. Here. Belê. Min zîkî ve car car swîçe sarê te. Siyarek hebû ya mal bû ya birayê me bû. Car car her wî horî min kenî ez fêr dikirim. De car piştî ku ez fêr bûm da car car swîçe jî lê vedizîm û ferrekê lê de. Tu kî ve çû car car te dizî. Malê kî ve çi hema dûr malê dûr wê gerekê da zivrim wê bela. Xoş e tama xwe. Tama xwe ev Bahsê madem wisa te dizî ve biriye bû bû qutabxanê tu yê çavî mesela ser dîwara bi revî û mezbît nebî. Na ez qutabiyekê multezim bûm dewama xwe bel û bi xwendina xwe jî ez qutabiyekê baş bûm yanî ji başa bûm xirab nebûm. Ev rêkê dihatî sê çar xwaringehek ketine pêşa min wextê mirovê birsî bit ev tişta pêşa mirê dilê mirovî. Wextê firavînî jî bîn ne me firavîn da te ne te da me. Ez bêjim em ê firavînê dêne bes. Bes behsê xwarinê. Xwarinê mal an jî yê derê. Çikî we te wextê mal nîne. Wellahî xwarinê malê xweş bes ka wext. Xwarinê tana xweş in. Tabii belê xwarinê xweş. Ew ji ker zaxwe ne. Zaxwe. Belê. Yani xwarinê taybet hene çêdiket. Belê belê xwarinê xweş û taybet çêdiket û zor tamin jî. Weke hîn mal nexwinî kîrê dixwin bêjin. Xwedê em dimînin çunke ez berdewam yanî piştî saet çarê pêncê hindek cara firavîn texîrê bitin muhawle dikîn eger mecal hebû wextekî peyda kîn belê xwarinekê bixwîn çunke carek ji iltîzamat berdewam in û bi şevê jî gelek cara yanî bar ke ez bêjim mişmêje firavîn li mal nexwarî. Ez gelek hez dikim biçîne rexê pira delal. Em ê çîn seredaneke pira delal çikin. We kul me kir cara zaxuya gotî. Hinde kul me kirine ve vêrê kulê têt. Ev proje pira delal e. Projeyekî stratejî û giring e bo xelkê Zaxo. Her wisa giring e bo berêz cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Bo çi bo Zaxo giring e? Tabiî Zaxo pêştir ev xabîrê henê sûd lê nehat bo wergirtinê bo xelkê Zaxo ku bibite cihekê geştyarî û bêhnvedana xelkê. Cenabê we dizanit Pira Delal remzê Zaxo ye. Wextî me ev proje pêşkêşî berêz cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê kirî zorê proje dibû ser dîzaynê wê. Dê çawa bît, dê çawa hête çêkirinê, kî dê çêket, mesaheta wê çend e, mesafa wê çend e, yanî hemî tiştekî. Kev hema ez vêrî bijim. Ev vêrî berîngê çi bî em nike lê rawestain? Ev e hindek bêjin hindek xelk lêre hebûn, her du reqêt bêjin xabîrî. Hindek tiştê bêjin ciwan nebûn yan şaristî nebûn. Xemilkê hindek xelkê bû. Supasî ve bû yê xelkê jik. Harîkar bîn gel hikûmeta xwe me çunke ev bû berjewendiya giştî ye bo xelkê vê deverê ye. Xelk hemî dê sodê lê wergirit. Ew xelke ji hate tewîzkirinê û me dest bi proje xwe kir. Projeyeke gelek giring û stratejî ye. Ji bilî geşt û gozariyê çi lanê dî ve giring e bo zor? Ev proje henê bi kojmê 10 milyon dolaran e ku 5 ponda pêk dihêt. Berê cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê rezamendî derbî li ser Dirustkirina pênc sikrêt avê ponda nav xabîrê Zaxo de. Çunke xabîrê Zaxo werzê havînê de. Bo avê jî giring e. Belê bo avê giring e. Heta renge îstîfadê lê bikin bo kiştokalî jî. Li hindek cuda cuda deverê diyê Zaxo ku ev xabîre nav Zaxo de çit. Her wisa ciwaniyekî jî lê te bajarê Zaxo. Hemî gava av dê tijî bit. Wekû ev proje bêjin. Projeya de carê ez weke kes û weke serperiştiya jî te behs bikim. Mesela wergirtina proja û tendera we gelek cara te behs kirin. Her kesekê berpirsyar bû bo xizmê xwe wergire to bo birayê xwe. Ya we ya çawa ye? Spas bo vê pirsyarê. Min hez kir ev pirsyara ji hebê. Em zûrê şefafî. Em zûrê rastgûyî ne. Em ge xelkê xwe hemiyê ji bêjin şefaf û rastgûyan in. Û me pêştir ji kombûnê li gel hemî miqawilê Zaxo jê kirîn. Ey di vê deverê bêjin kompanya. Prose me ya hey. Proseyeke aşkera tête elankirinê. Hindek ji wan proje ku stratejî ne, ev e meselen taybetmendiya xwe vî projeyê hebû, çend kompaniyeka teqdîm kir. Ev kompaniya cebecekar bû agedarî ew kompaniya bû ku eva sahilê Mêrsînê jî çêkirî. Proje kompaniyeka Tirkî li gel kompaniyeka ya navxwe bêjin ya Te behsê Tirkî kir min dît te gel endozyar jî Tirkî da. Tirkiya te jî ya baş e. Belê serperişta vî projeyê bi xwe jik ew Bêjin Tirk e ser vî projeyê û Tirkiye wina baş e xerab niye. Û tu çawa fêrî Tirk? Bêjin xelkê Zaxo hemî Tirkiyê zan. Xelkê Zaxo aqlebe hukmê şûlê û elaqata bazirganî navbeyna me û Tirkiya de û hat û çûa bazirganî xelkê wê zûrê fêrî Tirkî bûyî. Û ya te çawa? Ya min jik hema wisa ji televîzyonê û min kursek jê wergirtî bû hindê ku ciwantir û Rêk û pêktir yanî fêrî zimanê. Hîn nizîkî Tirkiyê ne jî wê tîn zimanê wê yê borî. Peywendiya we gel aliyê Tirkî çawa ye hikmê yekê cihekê stratejî ye Zaxo. Ber deriyê sinorî xalê sinorî. Belê Zaxo bajarekî stratejî ye û bazirganî ye. Ew elaqatên me li gel Tirkiya zorê baş in. Zor cara kompaniyê Tirkî û tên û elaqata heta ya hikûmî ji me ya heyê di navbeyna me û Tirkiya de. Gelek cara ji kek û wefdekê Tirkî tê de Kurdistanê yan em çîne wêrê. Ez xwe ji li gel wan ku endam e şandê me. Hukmê hindê vê hidû sinûrî ye, xala sinûrî ye û em hez dikin ji ew elaqeta tîcarî berdewam bit û berev pêş ve jî biçit. Malê me got ew ez pêdê heta şevê hînê di xizmeta xelkî de ye. Hêdî hêdî roja ava dida biçin çayekê jî nav sîkê de vexwin. Peywendiya gel xelkî ya baş e. Gelek baş e. Gelek. Çayekê kîrê dide? Em diçin nav bazar. Nav sîkê. Ah, nav sîkek zaxo ya got. Zor spas. Nav vê xelkî de û vê hejêkirinê û silav û risim. Tu bi xwe jî zanî xelk zêde hej berpirs e û siyasiya nakin bes çi mesele ye? Xwedê manê ez ne berpirs im. A Xwedê. Ba tu xwe çi dibînî? Ez xizmetkar im. Xizmetkar. Û te çi axivnek bo xelkê Zaxo ye vê hejêkirina wan a bo? Wellahî ez spasiya xelkê Zaxo dikim rastî jî gelek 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 harîkarê me ne bo hindê. Ku em bişên ev projeyên me heyîn em cêbecê bikin. Min gelek carê we gotî xelkê Zaxo xelkekê şoreşgêr û xelkekê dilsoz e û harîkarên gel me de. Harîkar rêgirî hene mesela ew proje tîn cêbicê dikin bo xizmet. Ez bare vê gavê em biçin bêjine kê em ê xaniyê te xirab bikin bo maslahet da giştê yê dergê xwe bi me vedikete. Û mesela berpirsê ser we de bêjine ma ne qebîl nakin vî karî. Mesela kar nebîne. Nexêr kes niye ne. Nimeta Xwedê. Nimet e. İnşallah Xwedê her wisa ragirin baştir. Gelek memnun zor spas. Heke ez vê carê behsê te bikim. Xoştirîn tişt bo te. Ha dilê te pê xoş be. Çil karî be, çil mal be, gel dosta hevala. Xoştirîn tişt bo min ew wextê ez karekê dikim û em berhemê dibînim. Wextê ku em min divêt ez karekê bikim bo bajarê xwe an her karekê hebîtin xizmetekê bikim ew xizmete an ew kare bikevite di xizmeta hewlat xweştirîn tişt bo min ew e. Heke wisa bide me ji te çi berî hingê û çi nûke yan jî ka postê berî wî dê çi bid meselen xizmetkirin û berpirsyaretî ya bi zehmet an ya bi sanehî ye? Kurdistanê ez behs dikim. Du tiştê lêk cida ne. Mesûliyet e, mesûliyeta heyî mandîbûn jî heye belam tiştekî li vêrê heye. Her gaveka tu rastgû bî û bi dirist kar bikî, însaf kar bikî û em bêjin karê xwe de yê dirist bî şûlî sanehîtir nîne, ji mesûliyatiyê sanehîtir nîne. Gel gava te xizmet kir, tu rastgû bî, ew karê tu dikê tu te îmana pê ku xizmeta şarê te dike. Ya ji min ve destxweş. Gelek memnûn destxweş. Ya ji min ve Ji mesûliyatiyê bi sanehî tir nîne. Sanehî ye. Me negot ku di çayê ve xwe yan qehwê ye. Ça dirist e zaxo. Ça dirist e. Ça. Û bê şekir am şekir. Ez ez bê şekir vetim bes bila şekir ji ya kiriye em em têk venabe. Tu çavê xwe diye siheta xwe ne. Bar kes xirab. Bo werzişê. Bo bije mo kam mecal. Kam mecal. Xwedê beyna xwe mamet ejî. Bo werzişê riyazê ez ê xem sal. Werzişê ez xwe werzişvan bim pêştir. Berendî jî ez gelek hez werzişê. Bo kîrî te taponê an çi? Ne ez lavê basketbolê bûm Zaxo. Min bû şevê Zaxo basketbola kirî. Ez ji Zaxo dîsa bê me nav jiyana te nizîktir. Nexweştirîn roj jiyana te be. Heta ev çi roj ev bê? Nexweştirîn roj ew bî ku min jiyana birayê xwe ji dest dayî. Bû? Yanî ew bû min babî, birabî, mamosta bî bo aîla me û yek ji kesayetî di vî bajarê jî bû. Ew gelek tesîrê min kir wekû aîle ji ku hema ku şexs jî. Yani peywendî we ne peywendiyeka birayetî bî. Hevalî nî bû. Yani rojane me gelek diaxift. Heke rojane nebûya yani diviya me gelek axift ba. Berhindê jî ew hem piştevan bû bo min. Hem bo aîle me hem bo vî bajarê jî yek ji wan cihî behişt e. Xwedê şarazî. Hindî min dîtî heta nû ke her girnijî ser lê bîde ez behskirina birayê te dibin çavê te tijî rondik bî. Te çi şûyî wergirtiye? Rastî ez cirat. Cirat. Belê. Rastgûyî û cirat. İnşallah cihî behişt e. Xwedê ji te razî be. Memnûn spas. Ez dîsa bêjin tu yê tundî li beramber berpirsan. Erê xwedê her berpirsekê karê xwe nekir em tundî li beramber. Ew ez gelek cara wekû dibêjin friendly me ji heval im li gel wan a. Zor cara jî ez tenê li me wan a. Em sohbeta dikin yarekî me şûlî de ez zorê jî dikim. Çimkî ev e masîrê miletek e. Masîrê bajarekê destê vê xelkê de. Eger kêr nayê, eger berpirsatiya xwe bi duristî cêbecê nake, Kerem ke cihê pêle bo êke dî yê teyîn bike. Yê teyîn. Berhe ah yê teyîn. Berhe de jî ez zorê cidî me û em hevalên jî gel wan a gelek car. Yani min ê mihawele kirî wekû tîm şûlkeyn. Em wekû tîm biryarê ser mesîrê vî bajarî bideyn û me me bajarê xwe xweş bivêtin. Her gaveka me meslehetê xwe şexsî dane layekê. Me mesleheta am deyna pêşiya xwe ez barim Çi tişt li ber me nabite asteng û em ê şên baştirîn şûla bikin. Hem wek berpirs û hem wek zaxoyiyek û kurdek şanaziyê tu çi dikî? Girîngtirîn tişt e. Yanî wextê behsê şanaziyê tê dibêjî ev e. Em şanaziyê ax û welatê xwe dikin wek Kurdistan. Şanaziyê bi serokê xwe dikin. Serok Barzanî ke bo me merce'ê gelê Kurdistanê ye. Ew. Destkeftiyên evroke hatine div hatine wicûdê bo Kurdistanê bi serkêşiya berêz cenabê Serok Barzanî bûye ku rastî jî cihê şanazî ye bo me bo hemî miletê Kurd her çar parçeyê Kurdistanê em şanaziyê pê dikin înşeallah dê her dê sax û silamet bin nav me de û Kurdistan jî dê her avedan bibe. Înşeallah. Em jî şanazîn hebûna kesê tu wekî we nava xelkî de û xizmetkirina xelkî. Gelek gelek spas bû ku we derfet da me nizîktirî jiyana me bû. Gelek gelek xêr. Axif neka zaxoyî yanî fûl zaxoyî. Sindî gulî em çi bêjin mesela. Em kupkî. Em kupkî em kupkî. Gelek spas bû tamam. Gelek spas. Gelek xweşxal bû. Çate jî tazî bû. Erê wala çame jî tazî.